Baş siba bi xêr temaşevanê TRT Kurdiyê bînerên dawiya heftiyê guhdarên ezîz hûn bi xêr hatin dawiya heftiyê. Dawiya heftê bi bernameya Cejn Taybet li ser ekrana TRT Kurdiyê ye. Mêvanên ji hev hêjatir wê stranên herî xweş ji bo we bisitrin. Mêvanên bernameya cejnê Ednan Ömer. Berîvan. Muhammed Nur. Kenê te gelkî şêrîn, rûkê te gul jê barîn xerb û xinab tim li ser. Û Heyder Can. Min got delalî delalî şîrînê hevalê. Dawiya heftê, roja duyem a cejnê, saet 11 sibê de li ser ekrana TRT Kurdî ye.